Teala aleyhi ve sellem, Elhamdulillah, elhamdulillah, innel hamdelillah, elhamdulillahi hamden tayyiben kesîran mubareken fîh, mil'es semawat ve mil'el erd ve mil'e ma şâ'e min şey'in ba'd. Subhanehu subhaneh ma a'zeme şaneh. Elhamdulillahi nehmeduhu ve nestainuhu ve nestagfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina ve min su'i adabina ve min kurabi ezmanina ve min şerri a'daina ve min şerri enfusina ve min şerri şeytanina. Men yehdihillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'de. Emma ba'du fe ya ibadallah usikum evvelen ve nefsiyel asiye bi takvallahi ve taatih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Enne hâzâ kul huve min indi enfusikum innallâhe alîmun alâ kulli şeyin kadîr. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadîr. Sadakallâhul azîm ve bellagna rasuluna ve nebiyul kerîm. Gelê Musulmana Xweda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Rabbê alemê semede xatirê vê riya înê emelê salih înşellah bike nasîbê me giya û Xweda Ezze ve Celle semede xatirê riya înê me bi cenneta xwe muşerref bike. Min ji we re ayeteke Quranê xwend, Sûreyê Alî Îmran ayeta 165 a min ji we re xwend. Li ser wê ayetê înşellah ez dikê çend kelîma bêjim. Ew ayeta Xweda Ezze ve Celle çira ji Muhemmedul Emîn re şandiye? Yanî sebebî nuzûlê wê ayetê celîlê çi ye? Yanî Xweda Ezze ve Celle ew ayeta li ser çi şandiye? Li ser wê înşellah em dikê şorê bikin û înşellah em dikê derdî xwe şorê bikin û înşellah semedê ku em derdî xwe derman bikin em dikê di Quranê de ji xwe re şifayê bigerine. Sûreyê Alî Îmran ayeta 150, 65 de Xweda Ezze ve Celle wanî dibêje, Enne hâze, ya Muhammed ewana pirs dikine, ji hevdi pirs dikine, ewana dibên ku çi wû çi newû. Qul huwe min indî enfusîkum, bêje ku ew bela û musîbetê hatî serê we, we bi destê xwe kir, di nav rûyî ew tiştê we bi destê xwe kirî, di nav rûyî wan de hate serê we. Yanî we bi destê xwe kir, Xwedê jî da we. Ji hevdi pirs dikin divê çira va hate serê me? Pekî çi hatiye serê wan e? Yanî çi ji hevdi pirs dikine? Çi dibêjin ew misilmanna? Binêrin gelê cemaatê misilmana di tarîxa Îslamê de berê serî siftê herba Bedrê kirine. Herba Bedrê herba misilmana û herba kafirayê siftih e. Misilman û muşrîk li deyşta Bedirê hatine li hember hev sekinîne, misilmana herba Bedîrê qazemîş kiriye. Sera zemanek derbas divê, vê carê herba Uhudê dikê dest pê bikiye. Herbê Uhudê pêxemberê Xwedê sehabiyê xwe giya kom dikê, îstişare dikê, sehabî dibêjin ku ya Resûlallah herba Bedîrê me qazemîş kir, em dixwazin careke din nola herba Bedîrê muzeffer bûn, ser bikevin, qazemîş bikin, înşallah nola Bedrê em ê derkevine dervayî bajarê Medînê li hember muşrîka bisekinin. Resûlê Ekrem dibêje ku heger hûn guhê xwe binde min, ku heger hûn gule mikin, em ê li bajarê Medînê bimînin, em ê ji xwe re sewinma xwe bikine, yanî li bajarê Medînê de em ê li hember muşrîka bisekinin. Ama ekseriyê sehabiya, ekseriyê sehabiyê gênc dibên ya Resûlallah em derkevin li hember muşrîka bisekinin. Pêxemberê Xwedê temam dibêje, ordu hazir dibe, ordu tê li Uhudê disekine. Pêxemberê Xwedê komutanek e. Hem pêxemberek e, hem îmamek e, hem başqanek e, hem komutanek e. Yanî pêxemberê Xwedê usweyî hesene ye. Yanî di her alanê de ji me misilmanan re örnek e. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bîye komutanê misilmana ye. Misilmana ci dike? Dibêje îşte filan kes wan dike di bin emrê Hezretê Elî de li vê derê bisekinin. Îşte filan kesana di bin emrê Hezretê Hemza de li filan ciyê bisekinin û bane pênce însanî dike. Qomutanê wan jî divê Ebdullahê kurê Cubeyîr e, pênce însan oqê xwe destan e, hûn jî divê dikê li ser çiyayê Eyneynê bisekinin, heya ku min ji we re nego werine jêr, hûn dikê wê qûçê neterkîne. Temam, temam ya Resûlallah. Muşrik tên li hember misilmana disekinin, herb dest pê dike, serê sifteh yanî dewra ewil misilman qazemîş dikin, Ew oxçiyana dinêrin ku misilmana qazemîş kir, muşrik dirivine, divê ti îşî me li ser vê qûçê nema, muşrik gî dirivine kesek nema. Hele em jî peya jêr bin, em jî ji xwe ra çiştekî ji muşrika ketî mayê heye se, qiliceke, şûreke, tîreke ku çi ye se em jî rakin ku ji xwe ra bikine pere pê deynê xwe bidin. Yoxsa çiştek ji me ra namîne. Ew misilmana jî li ser wê qûçê peya diwin tên, Xalidê kurê Welîd hîn newiye misilman e, Qumtanê muşrîkayê dinêrê ku misilmanê li ser wê qûçê hatine jêr Xalidê kurê Werîd ew he eskerê xwe kom dike li wî alî misilmanan re viz diwê tê misilmanan dikine orta çemberekê Hezretî Hemza li wê derê şehîd dikeve 71 misilman li meydana Uhudê diwine şehîd yanî ar bi cîgera misilmanan dikeve misilman wê herbê xeyb dikin. Vedigerin, piştî herbê têne bajarê Medînê. Her malekê de şînek heye. Di mala Pêxemberê Xwedê de jî şîn heye. Apê xwe Hezretî Hemza, Seyyîdû Şuheda, Emmûn Nebî, Emmûn Resûlullah, Esedullah we Esedû Resûlillah yanî hem şêrê Xwedê hem şêrê Pêxemberê Xwedê Hezretî Hemza li meydana Uhudê şehîd ketiye. Hundirê Resûlê Ekrem jî dişewitê. Pêxemberê Xwedê dengê xwe bilind dike, diwê ez jî ye. Ez e xûnê apî xwe li erdê nêlim, ez jî heyfê apî xwe Hemza rakime dibê, Xweda Ezze ve Celle li ser wê gotinê pêxemberê xwe ayetekê dişînê, dibê heqê we yê hûn kanin heyfê xwe rakin, ama ku hûn af bikin se afkirin ji her tiştî xêrlitir e. Resûlê Ekrem paşê poşman dibê, yanî li bajarê Medînê şîneke mezin heye, 71 sehabî li bajarê Medînê bûne şehîd e, ar ketiye mala misilmanê, Û misilman gotêne taziyê hevdi şînê hevdi ji hevdi pirs dikin, Divê çira va hate serê me? Çira viqasa însanî me bû şehîd? Çira va bela û musîbeta serê me de hat? Îşte Xweda Ezze we Celle wextê ku sehabî wê sûrê ji hevdi pirs dikin, Divê çi bû, çito bû, çi rawanî bû? Xweda Ezze we Celle Cibrîlê Emîn ji Muhemmedul Emîn re dişînê vê ayetê sûreyê Alî Îmran ayeta 165 tê jêr. Dibêje ku enne haza Ew ji hev pirs dikine, dibên ku va bela çira hate serê me, çira 71 însanê me şehîd bûn, çira xûna me hate rijandin, çira me qazemîş nekir. Xweda Ezze we Celle dewam dike, Qul huwe min indî enfusîkum, we bi destê xwe kir hate serê we, yanî va belayê hatî serî we, va musîbetê hatî serî we, we bi destê xwe kir, semede wê çendê hate serê we. Înnellahe ala kullî şeyin qedîr, Xweda Ezze we Celle qadir e ji her tiştî re. Xweda Ezze we Celle çi bixwaze kanê wî bike, qadir e. Ayetî celîle tê jêr. De hîdo gelê misilmanan me qala dewra Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam kir, hîdo em qala dewra xwe jî bikin. Em darin li taziyekê rû dinin, em darin li derekê rû dinin, îşte va bela koronayê, va musîbeta çira hate serê însana? Çira va nexweşiya di nav însana de hey? Îşte nizam çira muhebbeta misilmana tune, çira biralixi di nav misilmana tune, çira ku viqasa xûn li ser rûyê erdê tê rijandin, ew xûna xûna misilmana ye, çira tim diyê misilmana digrîn, çira tim zariyê misilmana şehîd diwin, çira tim xûna misilmana tê rijandin, em ji hevdi pirs dikin. Îşte sebeb va ye, Xuda Ezze we Celle gotiye, yanî we bi destê xwe kir min jî da we. We bi destê xwe kir, hûn çi bixwazin Xweda Ezze we Celle ê bi wî wedê ye. Yanî me kir, Xwedê jî da me. Ama wê rûyê hanê lezderekî bû. Eynî va şora min li wê derê kir. Min got ku demekî yek nerindiyê me hene, yek neqenciyê me hene, yek nexweşiyê me hene ku Xweda Ezze we Celle jî va nexweşiya da me. Yek derket, got wele Seyda em e rind in, ma çî me heye, ma me çi kiriye em e rind in. Ê înşella em e rind in, înşella em e rind in. Dehî do gelê misilmana ez ji we pirs dikime. Em e rind in ne werge, got em li erebê xwe siwar diwin, aha ma ji vê derê em lê rê dikevin heya Yalaxê, heya Yaslîcê, heya Bozowê em bên ya jî heya ber avê barajê em darin. Em û pîrekê xwe, zariyê xwe em li ber avê rûniştine, ji şûşê araqiyê tu nikanî sivirê xwe deynî nên bixwî. Memleketê kê ye? Memleketê misilmana ye. Di vir de tu rê dikevî heya sirûcê tu darî, li halî rastî rê, çepî rê tu hezar şûşey bîray araqiyê diwinî. Kî vedixwe? Zariyê misilmana vedixwin. Em vedixwine, kê vexwar? Yanî va şûşey araqiyê ji kê derê hatine ber vê riyê? Tu ji vê derê tu rê dikevî, tu darî bajarê Enqereyê ku tu Eyntaw derbas dikî, qîzê misilmanê haşê rûtin li ser rê ne. Kî vê zînayê dikê? Zariyê misilmana dikine, gêncê misilmana dikine. Binêrin araqi di nav misilmana de ye, zîna di nav misilmana de ye. Krêdî, paketeke krêdî açıklanmış wê, îşte hinekî faîz ketin. Got tu darî ber qapiyê banqê îşekî te heye, ji misilmana tu nikanî îşê xwe biqedînî. Misilman di qûriqê banqê de çi dikine? Îşte krêdiyê kaş dikine, îşte faîzê dikine. Yanî tu darî li maleke misilmanekî rû dinî, 250, 300 hezarî ew mala kiriye, filan kes te va mala te bi çi hawî kirî? Ê wellehî min krêdî kişand min kirî. Yanî maleke bi faîzê hatî kirîn, em lê rû dinine, dixwine, vedixwine, nimê dikine, rojiyê digrine. Halê misilmana vayê, tu darî gundekî misilmana, filan kes ara te û malbatê te bi çi hawî ye? Ara te û cîrana çi tu yê? Ê wellehî ara min bi kesî re tune. Çimkî kesekî neyrind tune. Qusûrê me nêre. Demekî tu neyrind î. Tu jê pirs dikî misilman, ara te û birayê te êş tu yê? Îşte çend birayê te hene, ara te û birayê ji tu yê? Wellehî ara me tune. Çi ra? Semede bihosek erd, semede dareke fistiqê, nizam semede çi. Yanî halê me misilmana vay. A de vê carê win muhasebê xwe bikin. Hele ka em e rind in, em e neyrind in. Tu darî bajarê misilmana, ya li Bozowê, ya li Sirûcê, ya li dereke din. Li camiyê tu nimiya xwe dikî, tu ji camiyê derdikevî, hîn tu selewata li ser Hezretî Muhammed didiye, yanî tu hîn tizbiyê xwe kaş dikiye ku tu carê tu hember camiyê ve dinêrî, li wê derê dikana araqiyê hatiye vekirine. Kê va dikana araqiyê vekir? Ma va ne zariyê misilmanayê? Erê. Li bajarê misilmana ve binêrin, araqi ketiye binê destayê, ketiye binê nigayê. Zîna ketiye pêş çavayê, yanî gî li pêş çavayê aşkere aşkere araqi tê vexwarine, zîna tê kirine, faîz, pere têne kişandine, misilman xûnê hevdi vedixwine, misilman tirbê hevdi dikoline, halê me misilmana vayê. De muhesaba xwe bikin, em e rind in ya em e nêrind in. Ez we tenzîh dikim ha, yanî ez va kelîmana dibêjim e ne ji ez şexsî we re dibêjim e. Elhamdulîllah ez we giya ji xwe çêtir nas dikim. Va xesletana li ser we kesî tune ne. Ama halê misilmana vay li ser me tune ama li ser cîranî me hey. Li gundî me dizi tune, fesadi tune, fîtne tune, hesûdî tune ama li gundî kêlekê hezar filîm û firildaq hey. Yanî mîsal ez dibêjim me benzetme. Yanî binêrin halê me misilmana vay. Xweda Ezze ve Celle me af û mexfîret bike înşellah. Yanî me bi destê xwe kir, Xweda Ezze ve Celle jî em musteheqa belayê kirin. Me bi destê xwe kir, Xweda Ezze ve Celle da me. Yanî binêrin ayetê Sûreyê Beqara Xweda Ezze ve Celle dibêje ku Estaizu billah ew kesê faîzê bikin li hember Xwedê û pêxemberê Xwedê herbê dikin, herbê dikin. Hîro heddê kî ye ku bi Xwedê re herbê bike? Hîro misilman li memleketê misilmana haşa bi Xwedê re herbê dikine. Misilman bi pêxemberê xwe re herbê dikine. Wellehî kesekî li tarîxê dinê de bi Xwedê re herb kirî qazemîş nekiriye. Misilmanekî faîzê bikê, misilmanekî araqiyê vexwê, misilmanekî zînayê bikê ew jî bi Xwedê re herbê dikêye. Li qarşiya pêxemberê Xwedê hurmetkarsizlixiyê dikêye. Kesekî Xwedê re herb kirî heya vê royê qazemîş nekiriye. Tu bi Xwedê re herbê bikî haşa ma dikê Xwedê li hember te bisekinêye. Tu Xwedê re herbê bikî Xwedê jî ye bi te re herbê bikê. Xuda Ezze ve Celle bi çito ji te re herbê bikî? Te çiye li banqê qirêdiyeke xwe kişandiye, faîzek te deyn kiriye, te erebe kiriye. Salekê di diya te xwe lê kir, li dera hanê te erebe teqle kir, du zariyê te tê de mirin, binêre Xwedê bi te re herb kir. Te çû faîz deyn kir, te çû faîz kir, te faîz pere da misilmana, binêre di malê te de huzûr tune, qîza te riviya çû dereke din. Pîrekê te li serî te bûye belayê, zariyê te li serî te bûne belayê. Îşte va jî herba Rebbê alemê ye. Xuda Ezze ve Celle me ji van nixweşiyana sitar bike. Rebbê alemê Ezze ve Celle me hişyar bike. Xuda Ezze ve Celle berî mirinê înşellah muhesaba nefsê kirinê bike nasîbê me giya înşellah riya me yê înê mibarek be. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm.